باش خوندەکارên Mija û Delal îro em ê waneyeke nû, derzeke nû pir xweş e, pir zengîn e. Belkî cara yekem jî ev ders tê dayîn lê di pirtûka refa duwaza dilcûmê ev wane heyî jêr dibêjin dahûrandina hevokê. Dahûrandina hevokê yan dahûrandina hevokan. Em vêdekê em dahûrandinê nas bikin bê dahûrandin çi ye? Di hundirê hevokê de dahûrandina hevokê tê wateya diyarkirina hêmanên wê. Tê wateya diyarkirina hêmanên wê. Yani em hêmanê hevokê nas bikin yek bi yek bê ji çi pêk tê em nas bikin. Li vêdekê em berê jî me hem cûreyên hevoka jî birine û hem jî me hêmanê hevokê jî birine. Dahûrandina hevokê di sê qonaxan re derbas dibe. Sê qonaxan derbas dibe. Divê em yeko wan sê qonaxê wêna yeko diyar bikin. Dema ku em hevokekê binivîsînin em wê hevoka hanê çawa dahûrînin di riya sê qonaxa re. Qonaxa yekem û qonaxa duyem û qonaxa sêyem. Em ê bên ser qonaxa duyem. Qonaxa duyem çi ye qonaxa duyem? Dibêje cûreyên hevokê. Berê jî me cûreyên hevokan birine. Ev cûreyên hevokan got divê qonaxê de çêbûna hevokê li gorî cûreyên lêkeran, rewşa helwekeran, cihê lêkeran wateya hevokê de tê diyarkirin. Em ê nas bikin ev hevoka min ji çi cûreyê ye? Ev hevoka ku hatî pêşa min qonaxa yekemîn ez ê bêjim ji çi cûreyê ye? Cûreyê hevokê ji hemû alî de ji her çar beşê wê de ez nas bikim bê çi ye. Qonaxa duyem ku ez derbasî dahûrandinê bibim divê ez hêmanên hevokê nas bikim. Hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê berê jî me da me got çar hêmanên hevokê hene di do jê bingehîn in, di do jê alîkar in. Ez di hundirê hevoka min de ez ê her du hêmanên bingehîn wekî kirde, wekî pêveber ez nas bikim piştî wêna ez ê bêm hêmanên ê alîkar jî wekî bireser, têrker di hundirê hevoka min de heyî yana ez ê wana jî diyar bikim di hundirê hevoka xwe de. Qonaxa sêyem. Qonaxa sêyem di dahûrandina hevokê de divê ez nas bikim heger hêmanên ku hevokê pêk tînin ew hêmanên ku hevokê pêk tînin ji yekê zêdetir be yani ji peyvekê zêdetir be tê wateya nûbû komepeyv. Ew komepeyv divê ez çêbûna wêna lêkolîn bikim. Çêbûna wê komepeyvê ez lêkolîn bikim bê ev komepeyv ji çi pêk hatiye. Heger hêmanekî hevokê zêdirî peyvekê hatibe divê ez wê komepeyva hanê ez lêkolîn bikim. Ev jî qonaxa sêyem e. Niha em ê mînakekê bînin û di wê mînaka xwe de em ê her sî qonaxa tê de derbas kin çawa em ê hevoka xwe dahûrînin. Çawa em ê hevoka xwe dahûrînin. Dibêje şagirtên çalak îro di refê de pirtûk xwendin. Şagirtên çalak îro di refê de pirtûk Şagirtên çalak îro di refê de pirtûk xwendin. Kanî em ê bên qonaxa yekem. Yek. Qonaxa yekem di vê hevokê de em ê çêbûna hevokê. Çêbûna vê hevokê. Ev hevok xwerû ye yan hevdûdanî ye? Ev hevoka min hevokekî xwerû ye. Ev hevok xwerû ye. Li gorî çêbûna wê hevoka min xwerû ye. Em hîn di qonaxa yekem de ne. Em hîn di qonaxa yekem de ne destpêkê em ê li hevoka xwe binin li gorî çêbûna wê. Çêbûna vê hevoka min xwerû ye yan hevedûdanî ye? Ev hevoka min şagirtên çalak îro di refê de pirtûk xwendin. Xwerû ye. Xwerû ye serbixwe ye. Em ê bên ser hevok li gorî cûreyên lêkerê. Ev hevoka min li gorî cûreyên lêk. Ev hevoka min navdêrî yan lêkerî ye? Navdêrî yan lêkerî ye? Ev hevoka min lêkerî ji ber ku jî lêkerekê pêk hatiye lêker di hundirê pêvebira min lêker e. Xwendin. Pirtûk xwendin. Ev hevokeke lêkerî ye. Ev hevokeke lêkerî ye. Em ê bên hîn em di qonaxa yekem de ne
em ê bên ya sisiya dibêje hevok li gorî cihê lêkerê. Hevok li gorî cihê lêkerê, cihê pêveberê hevoka min birist e, bi destûr e. Yani kirdeyê min di cê xwe de yê, bereserê min di cê xwe de yê, hokerê min di cê xwe de yê, pêvebera min di cê xwe de yê. Ev hevok birist e, bi destûr e. Birist e, bi destûr e. Ev hevoka min li gorî cihê lêkerê, cihê pêveberê, cihê kirdeyê, cihê bireserê hevoka min her hêmanekî wê di cê xwe datî hevoka min bi destûrê cihê xwe. Li gorî wateya hevokê, li gorî wateya wêna ev hevoka min erê nîye, neyê nîye. Hevoka min erê nîye, hevoka min erê nîye. Ya çara hevoka min erê nîye. Hevoka min erê nîye. Niha em qonaxa yekem me derbas kir, anekê em ê derbas bin qonaxa duyem. Qonaxa duyem. Qonaxa duyem dibêje hêmanên hevokê. Dibêje hêmanên hevokê. Ana em ê bên li ser hêmanên hevokê bisekinin. Hêmanên hevokê yek bi yek ji ber gomego ev hevoka min bi destûrê birist e, tê wateya kirdel pêşî, piştî wêna hoker e, piştî wêna bereser hatî, dûrakê pêvebera min jî lêker e. Em ê yek bi yek nas bikin bêkanî kirdeyê hevoka min çi ye. Şagirtên çalak. Şagirtên çalak cihê wê di hundirê hevoka min de kirdeyî. Îro. Îro têrker e. Hokera yan hevalkara demeyî. Ji ber ku dem ji min diyar kiriye. Dema xwendinê ji min diyar kiriye. Îro di refê de pirtûk xwendin. Îro. Em ê bên di refê de. Ev hêman di hundirê hevoka min de di refê de ew jî têrker e. Hevalkara cih e. Cih ji min diyar kiriye. Cihê xwendina vê pirtûka got şagirtên çalak xwendinê di refê de cihê wê ji min diyar kiriye ev hokera cih e yan hevalkara cih e. Eynî wateyê. Hevalkar yan hoker. Em ê bên pirtûk. Cihê pirtûkê di hundirê hevoka min de bireser e. Cihê pirtûkê di hundirê hevoka min de bireser e. Bireserê hevokê yî. Çima bireser e? Ji ber ku lêkera min lêkerekî gerguhêz e. Lêkera min lêkerekî gerguhêz e, lêkera xwendin pêwîstiya wên bi bereserekê heye. û ev bereser jî bereserekî rasterast e. Bereserekî rasterast e cihê xwe girtiye. Me got çima bereser di hundirê hevokê de pêwîst e? Ji ber ku lêkera min lêkerekî gerguhêz e. Lêkerên gerguhêz pêwîstiya wana bi bereserê heye. Bireser divê di hundirê hevokê de cihê bigire. Divê di hundirê hevokê de cihê bigire. Xwendin hêmanê wêna di hundirê hevokê de pêveber e. Ew pêvebera hevokê ye lêkera min di dema boriya têdeyî de yê, di dema borî de yê
ev lêkira hanê pêvebira hevoka min e, pêvebira hevoka min e. Niha me qonaxa yekem derbas kir li gorî çêbûna qonaxa yekem li gorî çêbûna hevokê, li gorî rewşa lêkerê, rewşa hevokê navdîriyê yan lêkeriyê, ev hevoka min li gorî hatina lêkerê, pêveberê kirde bire ser cihê wêna bi destûrê yan bêdestûrê, bi destûrê birist e. Ev hevoka hanê li gorî wateya wê erêniyê yan neyîniyê, erêniyê, ev qonaxa yekem. Qonaxa duyem, em ê hêmanên hevokên yek bi yek hêmanên hevokê nas bikin, kanî çi hêman dendrê hevokê de derbas bûne, ew jî menas kir kirdeyê xwe têrkir hokera demê, hokera cih bire ser pêvebera me dendrê hevokê de hat diyarkirin û hat naskirin. Niha em ê derbasî qonaxa sêyem bibin. Qonaxa sêyem di hundirê hevokê de, di dahorandina hevokê de dibêje heger hêmanên gohevokê, heger hêmanên gohevokê pêk tînin ji yekê zêdetir ji peyvan be, ji yekê zêdetir be, vê em lêkolîn bikin. Vê em lêkolîn bikin, em ê bên di hevoka xwe de, di hevoka min de şagirtên çalak wekî kirde hatî lê ji peyvekê bêtir e, zêdetirî peyvekê ye. Ev zêdetirî peyvekê em ê lêkolîn bikin, çawa şagirtên çalak cihê kirde girtî. Çima şagirtên çalak cihê kirde girtî? Çima bi her du peyva cihê kirdekî girtiye, kamê wê jî dahorînin bê ev peyva hanê ji çi pêk hatiye. Bê ev peyva hanê gojdî peyva pêk hatiye ev kirde, em ê wêna şîrove bikin bê ev çi ye? Şagirtên çalak. Şagirtên çalak. Em ê bên şagirt navdêr e. Ê veqetandek e. Çalak hevalnav e. Çalak hevalnav e. Şagirtên raveber e. Çalak raveker e. Şagirtên çalak raveberê wê bi ravekerê wê na her du dibin ravek. Ev raveka hanê raveka hevalnavan e. Ev raveka hevalnavan e. Me diwaneya hevalnava dijî da me got di ravekan din ev ravek cihê wana di hundirê hevokê de cihê xwe digirê wekî kirde, wekî bireser, wekî têrker. Wekî têrker. Ev niha di hundirê hevoka min de ev raveka hevalnava cihê xwe kirde girtiye. Ev raveka hevalnava cihê xwe di hundirê hevoka min de wekî hêmanê hevokê cihê xwe kirde girtiye. Em me hevoka xwe dahorand bi hersî qonaxên wê, ev rê û rêbazên got me bi kar anîye, em bihêvîne, got hûn jî baş mînak nabînin, baş li ser bixebitin, bi hersî qonaxar derbas kin û dahorînin. Niha em ê mînakekê din jî em ê ji we re zelal bikin û em ê wê hevokê dahorînin bi hersî qonaxên wê re, lê em ê mînaka xwe berfirehtir bikin û zelaltir bikin. Dibêje wan do xwendekarên serkeftî yên saziya ziman ji bîr nekirin. Em ê mînakekê din ji we re binivîsînin, wê mînakê jî dahorînin û di hersî qonaxa re derbas bikin ku em vê rê û rêbazê dahorandinê nas bikin. Dibêje wan do dibêje wan do xwendekarên serkeftî
وان دو خوندکارین سرکفتی یین سازیا زمان جبیر نکرن جبیر نکرن اف هفو کهانه لپیشامه وان دو خوندکارین سرکفتی ین سازیا زمان جبیر نکرن نها امه ده قناغا یک بی یکر درباز کن قناغا یم کمین قناغا کمین جورین هفوکی اف جورین هفوکی مگود اف هفوکا ما خوروی یان هفدودانی اف هفوکا من هفوکا که چی هفوکا که خوروی اف هفوک خوروی هفوک خوروی یا دویمین یان دویمین اف هفوکا من لگوری چه بو لکریا وینا اف هفوک لکری یان نافدیری اف هفوک لکری یان نافدیری اف هفوک من لکری لکرا من جبیر کرنه اف هفوک لکری اف هفوک لکری ما قلت خوروی و لکری نها اف هفوک من وکی سازیا وینا سازکرنا وینا سازبونا وینا به دستوره یان به دستوره اف هفوکا من به دستوره کرده من لپیشیه برسری من ترکری من لیکرا من هر تشت لجه خوده لبیده که ام بجن اف هفوک به دستوره اف هفوک به دستوره نها امه اف هفوک لگوری واتایا وینا ارینیه یا نینیه اف هفوک نینیه جبر گو دلیکر آمن دی نینیه اف هفوک نینیه اف هفوک نینیه اف هفوک نینیه اف قناغا یکم ما خلاص کر امی آن هارن قناغا دویم لگوری هیمانین هفوکی امی هیمانین هفوکا خواه دورد ناس بکن امی یکو وان وکی هیمان دندری هفوکی ده اف چاهتی کرده هفوکا منه اف کرده هفوکا منه امی بین پیبا دیمین وان دو چیه دو تیرکره هوکرا یان هوالکارا دمی دم جمر دیار کریه اما بشیدن خوندکارن سرکفتی ین سازیا زمان خوندکارن سرکفتی ین سازیا زمان افهمو بشیهانی افهمو کما پیوهانی جهه وینا دندره هفو کامن ده چیه خوندکارن سرکفتی ین سازیا زمان جهوی ده هفو کامن ده جهوی نا دندره هفو کامن ده برسره چما برسره سدمه گو ev برسر دندره به هفو کامن ده جبر گو لیکر آمن لیکر کی گرگوهزه لیکر آمن جبیر کرن لیکر کی گرگوهزه پیوستیا وینا به برسره هی پیوستیا وینا برسره هفو کامن خوندکارین سرکفتی انسازیا زمان خوندکارین سرکفتی انسازیا زمان همو جهه وینا برسره جبیر نکرن جبیر نکرن ev pêveberan avoka min e pêveber
او پیوبرا هفوکا منه و اف پیوبرا من جی ده هفوکه ده چاوا هاتی نینی هاتی نینی ده هفوکه ده نینیه هر دو قناغ ما درباس کرن ده هوراندنا هفوکا خوده یان لپیشامه قناغا یکم جورین هفوکی لگوری چیبوناوی لگوری جهین لیکری لگوری جهه کرده و برسری به دستوریان به دستور هاتی به دستور اف هفوکا من ارینی یا نینی ببورین دو قناغا دیم دجی ما درباس کر هیمانین هفوکی هم ما کرده خوشی ناس کر هم ما ترکری خوشی دندری هفوکی دناس کر هم ما برسری خوشی ناس کر هم پیوه برا مجی دندری هفوکی ده هی اف هفوکا ما حتی آنا ما قناغا دیم جی پیره درباس کر نها امی درباسی قناغا سیم ببن قناغا سیم دبیجه هگر یک جهیمانین هفوکی یک جهیمانین هفوکی زیدری پیوکی هاتبه امی لیکولین بکن چاوا او زیدتری پیوکی هاتی جه پیک هاتیه امی بین کرده من جه پیوکی پیک هاتیه جنافک وان جنافک بوی کرده ام سر ناسکنن دو ترکره هفوکا من ترکره جهیوینا هوالکارا دمی اف ترکره تندری هفوکان او جیش پیوکی پیک هاتیه خوندکارین سرکفتی ین سازیا زمان خوندکارین سرکفتی ین سازیا زمان زیدری پیوکی هاتیه جه خو برسر گرتی اف برسری من گو زیدری پیوکی هاتیه امی وین لیکولینه که چکن کاجش چی پیک هاتیه و چاوا بویه برسری هفوکی امی وی کما پیوا خواه بنویسینن خوندکارین سرکفتی ین سازیا زمان خوندکارین سرکفتی ین سازیا زمان امی به کما پیوا هانی امی یک به یک شیروه بکن زلال بکن داهورینن کانی به اف کما پی جشتی پیکاتی و چما جهه خواه دهندری هفوکا من ده برسر گرتیه خوندکار رین خوندکار نافدیره این و قطاندکه سرکفتی هوالناوه خوندکارین راوبره سرکفتی راوکره ین و قطاندکه سازی نافدیره و قطاندکه زمان نافدیره اف جی رابکا نافدیریه دراوک دندره هفوکا من ده هنه راوکا هوالناوان و راوکا نافدیریه دریا بقطاندکه ده راوکا چشمر شکریه راوکا رزین اف راوکا گواتی چکرن راوکا رزین دریا وقتانده ده اب حردو کا اب گش جه خواه چی گرتی دن دریا وقا من ده دریا ویرا وقا دوارا وقانده اب جه خواه هاتی برسر گرتی برسر بری ویجی مدان دیار کرن مگوت وقتانده کن راوکین نافدیری راوکین هواناوان راوکین هوکری
ravekên cînavkan cihê xwe di hundirê hevokê de wekî hêman tê wekî kirde tê, wekî bireser tê, wekî têrker tê. Di hundirê hevoka min de ev komepeyva hanê, ev raveka hanê cihê xwe di hundirê hevoka min de bireser girtiye. Ji ber wêna cihê xwe di hundirê hevoka min de bireser girtiye. Bireser girtiye. Niha em ê mînakekê din jî em ê bidin û em ê wê mînakê jî li gorî dahûrandinê, li gorî hêmanên hevokê, li gorî cûreyên hevokê, li gorî komepeyvên hevokê em ê dahûrînin. Niha dibêje li gir bistûna spî ve xweş xweş dihejiya al. Li gir li gir bistûna spî ve xweş xweş dihejiya al. Xweş xweş dihejiya al. Em ê bala xwe bidin vê hevoka xwe dibêje li gir bistûna spî ve xweş xweş dihejiya al. Niha em ê qonaxa yekê zelal bikin yek bi yek cûreyên hevokê. Ev hevoka hanê hevokekî xwerûyê yan hevedûdanî ye. Ev hevoka min hevokeke xwerû ye. Hevokeke xwerû hatiye. Ev hevokeke xwerû ye. Em ê bên heger ev hevoka min navdêrî ye yan lêkerî ye. Ev hevoka min hevokeke lêkerî ye. Dihejiya. Dihejiya. Ev hevokeke lêkerî ye. Ev hevokeke lêkerî ye. Ev hevok bi destûr e yan bê destûr e. Her tişt di cihê xwe de ne wekî pêveber, wekî bireser, wekî têrker na. Na. Ev hevok bê destûr e. Ji ber ku kirdeyê min, kirdeyê hevoka min di ku de hatiye? Di dawiya hevokê de hatiye. Dibêje li gir bistûna spî ve xweş xweş dihejiya al. Hevokî wekî bi destûr, wekî birist ez bikişînim vê dibêje al li gir bistûna spî ve xweş xweş dihejiya. Al li pêşî be. Lê li vir de pêvebira min di dawiya hevokê de hatiye. Biborînin kirdeyê min di dawiya hevokê de hatiye. Ev hevoka min bê destûr e. Bê destûr e. Bê destûr e. Yani bêrist e. Bêrist e. Ji ber ku kirdeyê hevoka min di dawiya hevokê de hatiye. Ne li pêşiya hevokî gerek li pêşiyê ba. Got me bigota ev hevok bi destûr e. Ji ber vê yekê em wan hevokar dibêjin hevokên bêdestûr. Hevokên bêdestûr. Li vê dekê ev hevoka min neyînî ye erênî ye. Ev hevoka min erênî ye. Ev hevoka min erênî ye. Ev hevoka min erênî ye. Niha em ê derbasî beşê duyemîn bibin. Beşê duyemîn hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê. Em ê anekê yek bi yek em ê nas bikin bê her yek cihê wê na wekî hêman çi ye. Em ê hêmanên hevokê niha em ê bên me got em ê bên hêmanên hevokê. Hêmanên hevokê yek bi yek em ê wê na dahûrînin. Em ê bên li gir. Li gir. Li gir cihê wê na di hundirê hevoka min de ev têrker e. Têrker. Cihê wê na çi heye? Hevalkara cih e. Hevalkara cih e. Cihê wê ji mir diyar dike. Li gir. Bistûna spî ve. Bistûna spî ve ew jî cihê wê na çi? Ew jî cihê wê na têrker e. Ew jî têrker e. Ew jî têrker e. Hevalkara
هەڤالکارە جه هەڤالکارە جه ئەو ژی خوش خوش ئەو ژی تێرکەرە تێرکەرە هەڤووکی هەڤالکارە چاوانی هەڤالکارە چاوانی چاوا دەهێژیە خوش خوش دەهێژیە دەهێژیە ئەv پێڤەبەرە هەڤۆکا من e pêvebera wê ye pêvebere lêkera min e ev pêveber e lêker e lêker e ji ber goma got berî wêna me got ev hevûka min lêkerî ye al al ji ber got hevûka min hevokeke bêdestûr e kirdeyê min di dawiya hevokê de tîye al kirdeyê al kirdeyê al kirdeyê ji ber got hevok bêdestûr e kirde di dawiya hevokê de hatiye niha me hemû êmanên xwe êmanên hevokê me nas kirin her yek cihê wêna di kudeyî her yek di çawa derbas bûye niha em ê bên ku me peyvên gundhindirê hevokê de ku me peyvên gundhindirê hevokê de got ji gelek peyva pêk hatine kanî çû çine kanî çû çine gelek hene em ê bên ana li ser ligir ligir ji çi pêk hatiye ev ligir daçek û navdêr ev daçek û navdêr cihê xwe li vir çi girtî têrker di hindirê hevokê de cihê xwe têrker girtî di hindirê hevoka min de henî ana kemî bên ser ku me pey bikedin dibêje bistûna spî ve bistûna spî ve em ê wê jî dahûlîn bistûna spî ve bi daçek e stûn navdêr e a veqetandek e spî hevalnav e ve paş daçek e bistûna spî ve hemû cihê xwe li cem di hindirê hevokê de cihê xwe têrker girtiye hevalkara hevalkara cih hevalkara cih e niha çî din jî cûra peyvê meman xweş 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 di peyvhatine wek pire peyv her du jî hevalnavin cihê wêna hevalkar hatine hevalkara çawaniyê ye hevalkara çawaniyê çawaniya çi didime çawaniya lêkerê didime çawaniya lêkerê didime ev dawiya waneya me bû waneyeke din de em ê berdewam bikin û em ê pirsên nirxandinê jî ji we re çareser bikin bimînin xweşiyê de xwendekarên hêja û delal bendame min di pirsên nirxandinê de